Nivîsara pêşîn a Rojnameya Kurdistanê ku tê de Miqdad Midhet Bedirxan rojnameyê dide nasandin. Heyfa min têt ji Kurda re. Kurd ji gelek qewman zêdetir xweyî hiş û zeka ne, camêr in, dînên xwe de rast û qewî ne, xurt in û dîsa weke qewmên dî nexwenda ne, ne dewlemend in. Dinyayê de çi dibe, cîranê wan Moskov çawa ye, wê çi bike, nizanin. Loma rêya Xwedê de min ev cerîdeya ha nivîsî. Bi izna Xwedê Teala paş niho her 15 roja de carekê ez ê cerîdekê binivîsim. Navê vê min kiriye Kurdistan. Vê cerîdeyê de ez ê behsa qenciya ilm û marîfeta bikim. Li ku derê mirov dielime, li ku derê medrese û mektebên qenc hene, ez ê nîşa Kurda bikim. Li ku derê çi şer dibe, dewletên mezin çi dikin, çawa şer dikin, ticaret çawa dibe, ez ê hemiya hîkat bikim. Heta niho kesî cerîdekê holê nenivîsiye. Ev cerîda min aha ya ewilî ye. Loma wê gelek kêmasî hebitin. Ez hêvî dikim kêmayiya cerîdeyê ji min re binivîsin. Hemî tişt wekî nû çêdibin kêm in, paşê hingî diçe dikeve rê de. Eve êdî ez ê dest meqsedê bikim. We mînellahî tewfîq. Miqdad Midhet Begê lawê Bedirxan Paşa.